Roja Înê telefon ji me re hat û agahî da ku dest bi operasyonên valakirina komî ya hejmarek ji bajarokên ku ji ber şewatê zirar dîtine hatiye kirin. Me pêşwazî li xelkê bajarokên Cadalso de los Pres Fresdera de la Oliva kir, tevî hinek malbatên ku ji Navalcarnero hatibûn. Hejmara giştî 403 kes in ku li sê navendên stargehê yên li holên werzîşê hatine dabeşkirin. Ew jî ev in, Park Çark ku em niha lê ne, Rafa Martinez û Las Lomas, li vê navendê 175 kes dimînin. Navenda Las Lomas 75 kes û yên mayî li navenda Rafa Martinez dimînin. Hejmara zarokan 62 zarok in û awar ji netew û paşxanên cuda ne. Ji ber vê yekê pêwîst bû ku belavkirina xwarin û dermanan were organîzekirin tevî dabînkirina pêdiviyên paqijiya kesane ji bo jin û mêran. Recibimos un mensaje a través de Li ser mobaylên me peyameke hişyariyê ya fermî ji hikûmetê hat ku fermana valakirina navçeyê dida. Ez çûm bajarokê, li wir otopêzên bêpere li benda xelkê bûn da ku wan veguhezînin cihên ewle. Ez li yek ji wan otobêsan siwar bûm û ji wê demê ve em li vê hola werzişê dimînin. Wan gelek baş pêşwaziya me kir, tiştek ji me kêm nebû, pêdiviyên pakijiyê û xwarin ji taştê heta firavîn û şîvê hemû peyda bûn. Her tiştê ku em hewce dikin ji me re tê dabînkirin, wan bi hemû rêzdarî rextar li gel me kir û em niha li benda bidawîhatina vê qeyranê ne. نحن كنا يوم الجمعة يعني في آخر النهار وجانا الخبر يعني جانا الخبر من عند Roja Înê di dawiya rojê de bû, nûçe ji rêveberiya me hat ku divê em ji vir derkevin û hemû xelkê taxê divê derkevin. الحي يعني سيرحلوا والله العظيم صعبة شوي يعني تعيش. Bi Xwedê ev rewş hinekî zehmet e, mirov çiqasî di bin çavdêriya komeleyan de bijî, qet wek mala mirov nabe. لما يكون مرتاح يكون مرتاح في بيته نقول يعني. Mirov dema ku rehet be, bêguman li mala xwe rehet e. يعني كما تشاهدون Li vir wekî hûn dibînin her tişt heye, lê wek mala mirov nabe. ما بتلقى مثل Mala mirov her dem mala mirov e û mirov dema ku rehet be, li mala xwe rehet e. منزله.